Gundî û rûspî. Havînekê qiralê Babîlî Hamûrabî û leşkerê xwe çûbûn zozanekî Kurdan. Hamûrabî konê xwe li seranserî gund danîbû. Gayekî Hamûrabî hebû. Ji gayê xwe pir hez dikir. Hemûrabî gayê xwe berdabû nava gund û ji gundiyan re gotibû, Ez dixwazim kesek îşê xwe ji gayê min neênê, gayê min çi bike û çi bixwe bi kêfa xwe ye. Heçî kesin îşê xwe ji gayê min bînin ez ê serê wan jêkim. Gayê wî tim zirar dida gundiyan, bexçe û zeviyê wan talan dikirin. Lê gundiyan newêrabûn qîrekê jî bidin gayê wî. Rojekê zilamên gund xwe dane ser hevdu û çûne cem rûspiyekî. Ji rûspî re gotin, Mamo, tu ji me aqiltir û zanatir î. Em dixwazin tu têkevî pêşiya me û em tev de herin cem Hamorabî. Tu ser devê me ji Hamorabî re bibêjê, gundiyan gotine, bila destûrê bidê me em ê gayî wî girê bidin. Û her rojê yek ji me wê gayî wî xwedî bike û çi bixwaze em ê wî tiştî bidine ga. Rûspî ji wan pirsî, Hûn ê çima gayî wî xwedî bikin? Gundiyan li rûspî vegerandin û gotin, Mamo, ev gayê hanê dikeve nav zadê me, dikeve nav bexçeyê me, tevî jî talan dike û tiştekî ji me re nahêle. Em jî ji ber Hemûrabî newêrin tiştekî ji gayî wî bikin. Rûspî got, Baş e serçavan ez ê bi we re werim. Rûspî kete pêşiya gundiyan û berê xwe dane konê Hemûrabî. Hêdî hêdî nêzîkî konî wî dibûn. Demekê rûspî li paş xwe meyze kir, çi dît? Dît ku zilamên pey wî hêdî hêdî kêm dibin. Rûspî dengê xwe nekir û meşiya kete devê konê Hemûrabî. Dîsa li paş xwe meyze kir. Lê bala Xwedayê ku hebeke gundiyan li pey wî nîne. Hemûrabî derket pêşiya Rûspî û got, Te xêr e mamo? Rûspî li Hemûrabî vegerand û got, Ya Hemûrabî, erê welleh xêr e. Gundiyan ji min re gotine here cem Hemûrabî û jê re bibêje em gelekî ji gayê wî hez dikin, Lê ji ber ku yek bi tena xwe ye, her tim hedana wî nayê. Em dixwazin ku ti gayekî din jî bênê deynê keyleka wî gayî da sebra hevdu bibînin. Hemûrabî pir kêf kir û jê re got, Ez gelekî spas dikim mamo. Heta du rojê din ez ê gayekî din bişênim li cem gundiyan. Rûspî destûr ji Hemûrabî xwest û vegeriya gundî, gundî hatin pêşiya rûspî û gotin, Te çawa kir mamo? Rûspî got, Min got Hemûrabî geyekî din bişiyêne gundî. Gundî ecêb may man û gotin, Çima mamo? Ma me çi got, te çi kir? Rûspî got, Hûn layiqê vê yekê ne. Ew kesê wisa bêtifaq bin yanî yekbûn di nava wan de tune bê wê halê wan tim wiha bê.